Dem baş, ez mamoste Ronas im, mamosta ziman. Îro em ê têkevin pirtûka xwe nîwêje ya refa 11, waneya min yekê ji xwe ser rista wêjeyê. Weko me di refa deha de nas kiriye ku wêje li ser derbirîna hest û ramanan ê girêdayî mirovan e û beşê wêje helbest e, çîrok e, mamik in, gotinên pêşiyan in, roman e, efsane ye. Lê ne tenê wêje weke çîrokekê yan weke helbestekê ji bo kêfxweşiyê yan ji bo xwendinê tê naskirin. Wêje girêdayî hest û derbirîna hest û raman û fikrê mirovan in û girêdayî hestan timî. Feylesûfê Yonanî Eflaton ji me re dibêje, weke pênasekê daye wêje, dibêje wêje neynika jiyanê a li hemberî mirov diteyisîne. Ev ne tenê bes ji bo ji bo pênasa wêjeyê. Wêje girêdayî mirov e, mirov jî kesek ji vê civakê ye. Her tiştek di gerdonê de wek ku em zanin ji bo tiştekî din alîkar e û kar û xebatê dike. Dema em li gulê dimeyizînin, gul di nav ew kêfxweşî û dîmena ku xweşikbûna ku em li wê gulê dinerin, di nav wa stiriyan de ev tê wateya rêkûpêkiya ku ew gul çawa di nav wa stiriya de hatiye danîn. Ji bo tevgera mirov bi karê xwe re be, em ser rêkûpêkiyê dibêjin, ji bo ku mirov bi tevgera xwe bi xweşkarî rabe û karê xwe bike, pêwîstiya mirov bi xwînê heye, bi tîmarê heye, bi oksîcînê heye. Hege yek ji vana kêm be, mirov nikare bi karê xwe virabe û bi tevgera laşê xwe ve rabe. Wêje jî eyn oksîcîn e ji bo civakê û ji bo pêşketina civakê. Dema ku civakek wêjeya xwe ji dest bixe wê bimîne civakek nexweş, civakek herdem li hemberî êş û azaran derkeve. Mijara sereke ya wêjeyê me got mirov bi xwe ye. Dema em dibêjin mirov bi xwe ye nexwe ev me got wêje derbirîna hest û raman û fikra ye. Ev hest û raman girêdayî kê ye? Girêdayî mirov bi xwe ye û mirov yek ji vê civaka hanê ye. Dema ev helbestvan û ev wêje bi awayekî rêkûpêk bi kar bê, ji xwe wê civaka me jî bi ser keve û wê pêşketin pê re çêbibe. Em giyan daweya dawiya de waneya xwe, waneya me jî ji xwe li ser rista wêjeyê, rista wêjeyê a sereke hevsengî û rêkûpêkiyê dixe civaka mirov de. Belê xwendekarên hêja, ana em têkevin pirtûka xwe de, em pirtûka xwe ser rûpela 8 vekin, em waneya xwe bixwînin bi hev re û em xalê girîng şîrove bikin. Rista wêjeyê, wêje ne tenê çîrok e yan jî helbestek e ku ji bo kêfxweşiyê tê xwendin, lê ew roleke pir girîng di jiyana mirov de û bi taybet di jiyana civakî de dilîze. Her wiha ne tenê neynika civakê ya ku diçirisîne ye. Ew derbirîna hoşên mirov ên taybet dike û bûyerên civakî tîne ziman û çareseriyê jî ji van pirsgirêkan re datîne. Wek me di vir de dît û me xwend, ji xwe pirsgirêkên civakê tîne ziman û van pirsgirêkan jî çareseriyê di riya wêjerê jê re dinivîsîne. Xweşikdîtin û cêsistandina ji gula ku di nava stiriyan de hatiye afirandin, encama vêna rêkûpêkiya ku di gerdonê de ye. Her tişt di gerdonê de bi awayekî rêkûpêk hatiye danîn. Ev jî tevgereke wêjeyî ye. Ji bo wêjeyê çand pêwîst e, ji bo ku her tevgera mirov karibe bi erka xwe rabe, pêwîstî bi oksîcîn, tîmar û xwînê heye û ev jî di bingeha rayan de ji hev dû re tên rêkirin. Wêje jî di nava civakê de risteke bi vî awayî dilîze. Wek me got, oksîcîn û tîmar û xwîn ji bo tevgera mirov pêwîst e, eynê wêje jî weke oksîcînê ji bo civakê û rêkûpêkiya vê civakê pêwîst e. Pêwîst e mirov jî ji têkiliya wêje bi koma mirovan re hembêzdar be. Lewra pêwîstiya mirovan bi vejînkirina wêjeyê heye. Ji ber vê yekê rista wêjeyê di civakê de risteke sereke ye. Civakên ku di nava wan de bêrêkûpêkiya çand û wêjeyê tune be, ew civak ji hevketî ye û bi êş û azara tenîtiyê re. Rû bi rû dimîne. Yekbûn û yekîtiya wê wêran dibe. Eger ew civak li wêjeya xwe xwedî dernekeve, bêrêkûpêkiyê di nivîsên xwe de bi kar bîne, dê ev civak wêjeya xwe ji dest bide û bi tunekirinê re rû bi rû bimîne. Dema em xwedî li civaka xwe dernek li wêjeya xwe dernekevin ji xwe wê civaka me bi aliyê tunebûnê re here û pêşketin pê re çê nabe. Em giyan dawiya waneya xwe, me waneya xwe xwend, niha em ê derbasî pirsên nirxandinê bin û me ê pirsê xwe çareser bikin. Pirsa yekê dibêje di civakê de çima rista wêjeyê risteke sereke ye? Ji xwe me berî ana jî got me got rista civakê ristek wêjeyê risteke sereke ye ji ber ku hevsengî û rêkûpêkiyê dixe civakê de. Em ê binivîsînin. Ji ber ku hevsengî û rêkûpêkiyê dixe civakê de. Pirsa didwa, Civaka Kurd bi rêya çi wê bikaribe wêjeya xwe biparêze? Ji xwe me got hek yekbûn û yekîtiya xwe li wêjeya xwe xwedî derkeve, bi yekbûniya xwe û yekîtiya xwe derkeve û bi rêkûpêkiyê di nivîsandina xwe de bi kar bîne, wê wêjeya xwe biparêze. Em binivîsînin. Bi yekbûn û yekîtiya xwe de li civakê Li wêjeya xwe xwedî derkeve. Bi rêkûpêkiyê Di nivîsên xwe de bi kar bîne. A sisiya pirsa siya dibêje civaka ku bê wêje bimîne wê civakeke Wê çi bi ser wê de bi serê wê de bê, ji xwe wê ew civak ji hev bikeve, civakeke ji hevketî be, wê bimîne di bi êş û azaran de di tunetiyê re bimîne. Wê civakeke ji hevketî bimîne. Wê wêjeya xwe ji dest bixe. Xwendekarên hêja me pirsê xwe çareser kirin, ana em bên weke lêvegerekê ji xalê serekere ji bo waneya xwe çêkin. Me got wêje rola wê ya giring rista wînî giring di civakê de hevsengî û rêkûpêkiyê dixe civakê de. Heke wêjeya me bi rêkûpêk neyê kirin û rola wênî sereke neyê kirin ji xwe wê civaka me civakek ji hev ketî be. Me got timî wêje girêdayî mirovan e, ev mirov jî kesek ji kesê vê civakê ye, derbirîna hest û ramanên wan mirovan dike, naxwe girêdayî êş û azarên civakê bi xwe ye. Mijara wêjeyê mirov bi xwe ye ji ber ku derbirîna hest û ramanan dike, ev hest û raman girêdayî mirov bi xwe ye, me got mirov jî kesek ji vê civakê ye. Belê xwendekarên hêja hûn bimîn di xêr û xweşiyê de heya wayenekê de em bi hev re. Spas.